Liv û tevgera siyasî li Bakurê Sûriyê zêde bûye. Li aliyekî diyaloga Kurdî-Kurdî û li kêleka wê hewldanên MSD'ê ya zêdekirina nûnertiya di nava Rêveberiya Xweser de. Hevseroka MSD'ê Birêz Emîna Omer ji Dengê Emerîka re dibêje, Komîta şopandinê ya biryaran ji 16 kesan pêk tê û Rêveberiya Xweser berpirs e di pêkanîna van biryaran de. Ev kesê ku hatine hilbijartin di wê kongreyê de ji xwe di her herêmê du kes hatine hilbijartin. Armanc ji vê komîta şopandinê şopandina pêkanîna va 17 biryarê ku ji kongreyê derxistin. Tevî ku MSD'ê dibêje ew rişt e, lê şopîner bawer dikin ku astengiyên pêş zêdekirina nûnertiyê di nava Rêveberiya Xweser de hene û kelemên sereke li pêş berdewamiya diyaloga Kurdî-Kurdî jî heye. Şirovekarê siyasî Ebdulhelîm Silêman ji Dengê Amerîka re dibêje ku li kêleka Kongreya MSD'ê danûstandinên Kurdî-Kurdî jî hene û pir sedem û astengî hene ku bandoreke neyînî li encaman bike. Rola Tirkî wê ne dûr be, dibe ku paşketina îdarî hebe yanî wek em bêjin çi meselen gendelî be ya jî netêgihiştin di gelek tişta de hebin. Ev asteng bin ji bo cîbicîkirina gelek biryaran. Her wiha eger ku aliyên Kurdî wê em bêjin asta hizbîtiyê kêm nekin, wê bêguman wê wê astengî li pêşiya van gavan wê pir bin. Li aliyekî din, heger proje bi ser keve, li gorî partiyên di nava Rêveberiya Xweser de dê gaveke giring be ber bi rawabûna navneteweyî ji bo Bakurê Sûriyeyê. Serokê Partiya Yekîtiya Siryanî ya Sûriyî Senherîb Bersûm vê yekê jî tekez dike. Biryarên hatine standin girîng in ji bo pêşdeçûnê rewşa Rêveberiya Xweser ku bêtir li gorî razîbûna hemû pêkhateyên herêmê be û li gor daxwazên gel be û rola wê ber bi sazîbûnê ve biçe bi rêka lêvegerineka binesaziya xwe de. Li aliyekî din, hat zanîn ku şanderê Amerîkî yê nû bo Bakurê Sûriyê Joel Rybrin di serdana xwe ya yekê bo Bakurê Sûriyê li gel HSD û Rêveberiya Xweser civiyan. Li gorî hin agahiyan got di destpêka sala nû de wê diyaloga Kurdî-Kurdî careke din gerekê dest pê bike. Komîteya Şopandinê ya Cîbicîkirina Biryarên Kongira MSD'ê ew jî dest bi karê xwe dike û piştî salekê dê hilbijartin ser astan Bakurê Sûriyê derkevin. Lê li aliyekî din ev sê roj in nivîsgehên ENKS'ê li çend bajaran ji aliyê kesên nenas ve têne şewitandin û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk General Mezlûm Ebdê ew êrîş şermezar kirin. Li aliyekî din, rewşa ewlekarî ya Herêma Kurdistanê bandorekê li ser rewşa Bakurê Sûriyê dike. Şopîner bawer dikin ku diyaloga Kurdî-Kurdî û projeyên MSD'ê li pêş ezmûneke ceddî ye û di demeke pir hestiyar de derbas dibe. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.